جنی نروجاوا لباسور نروجالات لباکور. Çalakiya birçîbûnê ya Leyla Güven di mehan pêxwehiştin. Parlamentera HDP ya Col Emêrgê Leyla Güven daxwaza ku rêberê PKK Abdullah Öcalan re hevdîtin werin kirin û hawireke aştiyê li nav civakê pêk were, di rûniştina doza xwe de raghand bû û gotibû ku wê dest bi çalakiya birçîbûnê kiriye. Parlamentera HDP ya Diyarbekirê Semra Güzel di heman demê de bicîşke. Güzel dide zanîn ku ji aliyê tendurustiyê ve pêvajoya xetereyan bîst roj berê dest pê kir bû û her ku diçe rewşa wê girantir dibe. Heva Leyla Güven hinek hevalê zindanên ew jî ketin greva birçîbûnê. Ana 9 kes greva birçîbûnê de ye bêdem. Bi rastî ew heval jî hêdî hêdî ew ê têkevin wê astê. Ji ber wê jî îdî gerek dewlet ji hêla ev xwesteka heval Leyla gerek bîne çareserkirin. Di roja 58-emîn a çalakiya Leyla Güven de dayîka wê çû ser dilovaniyê û parêzerên wê da zanîn ku Güven daxwaza tevlîbûna merasîma cenazeyê dayîka xwe kiriye. Li ser vê daxwazê parêzerên wê bi rêveberiya girtîgeha Diyarbekirê re danûstendinan dikin û rêveberî daxwaza Güven qebûl dike. Parêzera Leyla Güven Reyhan Yalçın Dabay Demîr dibêje, tevî ku hemû divêtiyên rêwîtiya Güven hatin kirin jî taqeta wê ya ku biçe tunebûye. Müvekkilimiz artık avukat görüşlerine dahi çıkabilecek durumda değil. Êdî muvekîla me nikare bi me re ji hevdîtinan bike. Li ser daxwaza wê me serî li rêveberiya girtîgehê da ku di bin çavdêriya bijîşkekî û parêzerekî de destûra çûyîna wê ya ji bo oxirkirina dayîka wê were dayîn. Rêveberiyê destûr da lê dema ku wesayît amade bû, muvekîla me nikaribû xwe li ser piyan bigire. Ji ber vê jî tevî ku gelek dixwest, nikaribû tevlî merasîma cenazeya dayîka xwe bibe. Katimin olmadığına dair bir dilekçe sunuyor zaten. Bir haksızlık var. Leyla Güven di sala 1968'dan dayık buye u demeke dirijle Almanya'ya jiyaye. Güven di sala 1994'an de tevli siyasete buye u gava yekemin a siyasi bi HDP avetiye. Güven di serdeman şeredartiye kirye u nihaji hevseroka kongre civaka demokratik kecede u parlamentera HDP ya Col Emêrgê. Leyla Güven ji sivye keçile 2018 han ve bi tometa da mezrandin u revebirna rexistina ne yasayî li girtîgah tîpa eya Diyarbekirê zindaniye. Güler Sarılı, Kurdistan 24, Diyarbekir.